Îbrahîm Salih Derwîş zarokekî 13 salî ye, xelkê gundê Qeremanê yê Dirbêsiyê ye. Dayika wî, dayika Îbrahîm Agrîn Şêxmûs ji Rûdawê re got ji duh nîvro ve kurê wê wenda bûye û ew nizanin li ku derê ye, çi hatiye serê wî. Dayika Îbrahîm dibêje wan serdana navenda asayîşa Dirbêsiyê kirin, çûne gelek cihên din yên saziyên rêveberiya xweser, daxwaz kirine, serî li wan dane, xwestine ku kurê wan bibînin. Wan jî jê re gotine kurê te ne li cem me ye û ew tiştekî li ser nizanin. Îbrahîm Salih xwendevanê refa şeşan e. Malbata Îbrahîm dixwaze her kesê tiştekî li ser wî bizanibe wan agahdar bike. Îbrahîm Derwîş ji Qermanê yê. Ji do saet yek didê. Layê min li min siwar kirî ya dêka didê. Te fitara min çi çêkirî yê. Û layê min ji ber çavê min çûye heval ez. Ez hema layê xwe dibînim û ez nizanim navê min ku çûyî yê. Û em ji do dipirs dikin. Ez nizanim bi ku çûyî yê. Va 26 saetî wî qediyayî. Ez hêvî û recayê ji we dikim. Belkî hûn li vera li cem we bin. Bes bes pê zanim layê min ku dirê bi vera li hêla we bin. Bes ez bireye emrî wî 13 sal e biçûk bike. Şandeke Kenedî çû Rojavayê Kurdistanê çar jin û 10 zarokên malbatên çekdarên DAIŞ'ê yên Kenedî vegerandine Keneda. Şanda Kenedî bi seroketiya berpirsê ewlekariyê bû li Wezareta Derve ya wî welatî. Ew şand li gel cîgirê hevseroketiya Desteya Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Robîl Beho civiya. Di civînê de behsa rewşa siyasî, mirovî, aborî û emnî li navçeyê hate kirin. Today we are proceeding with the consular repatriation of 14 Canadians from northeast Syria. Kanada îro bi karekî qonsulî radibe ji bo vegerandina 14 welatiyên xwe ji bakurê rojhilatê Sûriyê, çar jin û 10 zarok. Kanada spasiya hevkariya Rêveberiya Xweser li bakurê rojhilatê Sûriyê li ser karê parastina girtiyan dike. Di vê rewşa ewlekariya zehmet de. Her wiha Kanada spasiya Amerîka li ser piştevaniya berdewam û alîkariya me li ser vê proseyê Ez dixwazim derfetê bibînim û sersaxiyê pêşkêşî xelkê navçeyê bikim. Li ser erdheja vê dawiyê ku wêranker bû ziyanên canî jî hebûn. Our heartfelt condolences to the people across the region following the recent earthquake which caused large-scale destruction and loss of life. Roja çarê vê mehê zarokeke keç ya neh salî dema ku ji dibistanê vegeriyabû wenda bûbû. Piştra termê wê di bîreke avê de hate dîtin. Bîr 12 metreyan kûr bû. Navê wê Gîne Mercîmek bû. Malbata wê lê digeriya û saziyên pêwendîdar li Tirkiyê jî agadar bûn. Li ku derê ev bûyer çêbûye? Li Kilisa Tirkiyê çêbûye. Duh pêncê Nîsanê jî termê wê keça neh salî hûn di ekranên Rûdawê de dibînin. Di bîra hewşa mala kesekî de hate dîtin. Navê wî kesî jî bi tîpên H B hatiye eşkerekirin. Ew keç hatibû kuştin, piştre ji bo bîrê hatibû avêtin. Kesek bûye, gelek bûne, piştî ku ew kuştine, avêtine bîrê jî. Gumanbarê bi navê H B ji aliyê polîsan ve hate girtin. Di heman demê de piştî dîtina termê wê keça neh salî, şeva din hejmara kes li dijî vê biryarê derketin û li pêşiya navenda polîsan kom bûn û nerazîbûna xwe anîne ziman.